Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevanê hêja selam û rehmet û bereketa Xweda li we bê û li ehlê we bê û li ser temamê Mislimana bê. Xwedayê Teala me we tevda di xêr û xweşiyê de heyatekî bi vî şeklî bêxê nesîbê me. Em îro careke dîtirê ji bernama Hedîsa Resûl aleyhissalatu vesselam mêvanê we ne. Em sohbetê xwe didomênin. Em ji kîtaba Kutubi Sitte heqîqetê îmanê Heqîqetê îmanê, îman, îslam çi ye, tarîfa vê nake, çerçeva vê nake çawa ye, li gor hedîsa Resûlê Xuda aleyhissalatu vesselam Pêxemberê me ev tiştê hanêke çawa tarîf kirine ji me re. Em van hedîsê hanêke înşallah em ê ji xwe re ders bikin. Ji bo ku em zanibin em bi zanebûnî bibin ehlê îmanê, îmana heqîqetê îmanê çi ne? Heqîqetê yani işte İslamê çi ne? Di va xusê hanêkê de tabî em dersê xwe ji pêxemberê xwe em hîn dibin. Ji bo wî qasî jî em ji van hedîsê hanêkê dixwazin îstîfade bikin. Hedîsekî dîsa Resûlê Xweda aleyhissalatu vesselam em ê ji we re bixwînin. Hedîsa me hinekî dûv dirêj e bi rastî. Em hêvî dikin ku di sohbeta xwe de em ê vê hedîsê xilas bikin. Ev hedîsa hanêkê hedîsekî meşhûr e. Ve an Yahya Yahya bni Ya'mura qale kana Ewwele men qale fil qederî bil Basretî Me'bedul Cuhenîyyu. Zemanê berê yanî te dî mesela îman anîna bi qederê hinga em behsa îmanê dikin heqîqeta îmanê çi ye gereke baweriya mirov bi çi hebe ji bo ku mirov bigere ehlê îmanê di va xusê hanêkê de ye ev hedîsa hanêkê jî ji berê ve hinek însana li ser mesela qederê Ka qeder bawerkirina bi qederê heye tune ya tedî li gor eqîda me şertekî îmanê jî gereka bi qederê baweriya mirov hebe. Yani tedî em dibêjin di amentu de ku em bêjin we bil qederî xeyrihî we şerrihî min Allahî Teala. Em ehlê yani vê eqîde hanê ki em vêna şertekî îmanê dizanin feqet ji tarîxê ve ev tiştê hanê ki ê ku xistine sebebê munaqeşê jî hene Ve ev camêrê hanêkê jî dibêjin, dibêjin kî dibê men qale fil qederî bil Basretî Me'bedul Cuhenî. Yani ê ku di heqê qederê de munaqeşe kirine û eşter ev tartişma hanêkê derxistine yek ji vanakê jî kî ye? Me'bedê Cuhenî ye. فانطلقت أنا وحميد بن عبد الرحمن الحميري حاجين أو معتمرين دبي أزو Humeydê kurê Ebdurrehmanê Himeyrî dibê em bi hev re ya em çûne hecê we ya umre bû ya hec bû ya umre bû dibê em çûn fequlna me ji xwe re got lew leqîna eheden min eshabî Resûlîllahî sallallahu aleyhi ve sellem got me got înşeallah Em ji eshabiyê Resûlê Xweda te dê hingî eshabî hê sax bûn ê hinek eshabiyê Resûlê Xweda li heyatê bûn. Dibe me ji xwe re got me got me herin hecê. Eva hinek insan behsa qederê dikin ser qederê munaqeşê dikin. Ka di vê xususa hanêkê de em sehabîna Resûlê Xweda em bibînin, em ê vê meselê ji wa pirsin ka Pêxemberê Xweda di heqê qederê de û îmanê de di vê xusanêkê de tiştek ji wa re gotiye negotiye. Di vê manê de em ê em hinek sehabiya bibînin em ê ji wana kê pirsin. Me ji xwe re bi vî şeklî tefekur kir. Min eshabî Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem feseelnahu amma yequlu haulai fil qederî evanê ku ji qederê xeber didin me got em ê vê durumê ji wa re bêjin ji wî em hinek eshabiya bîn em ê ji wa re bêjin em ê hal û mesela ev e li memleketê me ka hûn çi dibêjin rêkî nîşanê me bidin fewuffiqa lena Abdullah ibn Umer radiyallahu anhuma daxilen el mescide Dibê hinga ku em çûn, Xwedayê Teala wisa xiste nesîb, me Ebdullahê kurê Umer radîbûna Xweda lê bê, dibê em leqayê wî hatin û Xwedayê Teala em wefeq kirin ji bo dîtina wî nakê, dibê Fekteneftuhu ene we sahibî. Dibê ez û hevalê xwe wisa dibê em çûn soqulmîşî balê bûn yanî em çûne nêzîkê û me xwe nêzîkî wî nakê kir we sahîbî. Ez û hevalê xwe wisa me xwe nêzîkî wî nakî kir ji bo ku em vê mexseda xwe jê pirsin. Eheduna an yemînihi wel axiru an yesarihi. Dibê yek ji me kete milê wî rastê, yek ji me kete milê wî çepê de û fazanentu enne sahibî seyekelul kelame îleyya. Dibê wisa min meyzand ku weke ku hevalê min dixwaze ku ez xeber bidim, ez jê bipirsim. Fequltu ya Eba Ebdurrehman Got jê re got ya Eba Ebdurrehman innehu zahara قبلنا أناس يقرؤون القرآن ويتقفرون العلم وذكر من شأنهم أنهم يزعمون أن لا قدر. Got wela min got li memleketê me hinek insan hene derketna, hinek insan derketna li ser meselê ilmî wisa bi em bêjin va meselê zehf hassas û wisa kûr hereket dikin li ser wanakê xeber didin û ji ba xwe ve dibêjin dibê îdia dikin dibê qeder tune ye. Yani qeder tune ye. Qeder tune ye ve ennel emre unfun. Yani mana vê nakê çi ye? Yani dibêjin ne ku mesela haşa Xwedayê Teala tiştna jê mesela teqdîr dike û ew têne serê mirov dibina hênoka çêdibin nebû şekliye. Yani û tu ji vê re çi dibêjî? Tu ji vê re çi dibêjî? Yani her tişt ji ber xwe ve çêdibê. Yani ne ku haşa ew goriya ku ew dibêje bi teqdîra Xweda çêdibê. Tu di vê dirûma hanêkî tu çi dibêjî? Dibê hinga ku min ji Abdullahê kurê Umer radîbûna Xweda lê bê min jê re ev mesela nêkî vî şekilî got, feqale Umer Abdullahê kurê Umer ji min re ev got, Îza laqîte ulaîke feexbirhum ennî berî'un minhum we ennehum bera'un minnî. Ji min re got filan kes, gava ku tu leqayî wan insana bûyî, vê xebera min ji wa re biba. Ez ji wa berî me, ew jî ji min berî ne. Yanî eva nakin eûzûbillah tabî ev durumekî ew ke ku sehabiyekî Resûlê Xweda ji min re bijê bê Xwedê hifza min ji te bike yanî ez û te ne tiştekî hev in. Halbikî Musulman birayê hev dû ne. Eqîda me yek e. Em weke bedenekî ne. Hînga ku mojê kir û got tu ne tiştekî min mana ku mirov redda wî nake dike, mirov xwe jê dûr dike yanî mirov wî înkar dike yanî weke tiştekî min û te bi hev re tune ye ne baweriya me ne dînê me ne eqîda me ne weke hevdû ye em tiştekî me bi hev re tune ye. Ê vana ke sehabê Resûlê Xweda bûn ê dîtirê dibine çi? Neûzûbillah gava ku sehabeyekî bi vî şeklî redda însanekî bike Xwedê muhafaza bike musîbetekî mezin e ji bo yê dîtirê. Dibê ku ji wan re wisa bêje. Ji wan re wisa bêje, Wellezî yehlîfu bihî Ebdullah ibnî Umera, Ebdullahê kurê Umer bi wî Xwedayê ku pê sûn dixwe, ez bi wî sûn dixwim, dîsa dibêje, Lew enne li ehedihim misle Uhudin zeheben feenfeqehu ma qebelallahu minhu heta yu'mine bilqederî. Wellahî ew însanê ku dibê qeder tune ye, Xwedayê Teala va tiştê hanêkê ne bi destê Xweda ne, ji ber xwe ve çêdibin. Yanî înkara qederê bikê ku her tişt bi destê Xweda tê teqdîrkirin, tê xuliqandin. Ku înkara vî tiştê hanêkê bikê, wellahî ku hinga çiyayê Uhudê eger ku zêrê wa hebin û ji bo xwe ji vî webalê hanêkê xilas bikin wa zêra feda bikin, dîsa jî çi nabin? Xwedayê Teala ji wa nake qebûl nake vê înfaqa her Xweda ji wa qebûl nake. Yani vî bedelî bixwazin bidin jî hinge zê çiyayê Uhud û zêrê wa hebin û bixwazin xwe pê bidine efû kirin ji vî gunhî ku bê wela qeder tune ye gunhek hewqa mezin e û bixwazin xwe ji vî gunhî xilas bikin ne mimkun e Xwedayê Teala ji wa qebûl nake û bi vî şeklê hanêkê ji vê webalî xilas nabin. Ebdullahê kurê Umer radîbûna Xuda lê bê, sehabê Resûlê Xuda bû. Vê cewaba hanêkê dê van şexsa dibê ji wanê ku dibêjin wela qeder tune ya. Îro di wextê me de jî wisa ye gelê misilmana. Yanî van tiştê hanêkê têne tartişmîşkirin û di medyayê de û di televîzyonê de falan ke eno hinek însanê ku derketine işte qeza, qeder fa tiştê hanêkê dibê tune ji ber xwe ve çêdibin û ev Xudayê Teala mudaxeleyê va tiştê hanêkê nake. Evana ev hedîsa hanêkê vê heqîqetê bi vî şeklî ji me re nîşan dide gerek em jê hebin. Thumma qala haddetheni haddetheni. Ebî Umer ibn el-Xettab radiyallahu anhu ev Abdullahê kurê Umer, Umerê kurê Xettab e, pey ku ev xeberdana xwe xilas kir, dibê bavê min Umerê kurê Xettab ji min re got, Beynema nehnu culusun inda Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem Dibê em rojekî hinga ku em li ba Resûlê Xweda em rûniştî bûn di civatekî de, İz tala'a aleyna raculun şedîdun şedîdu beyadin beyadi thiyabî. Dibê me meyzan zilamekî hata civatê cilê wî nakê tertemîz spî bûn û wesa yanî hîç qirêjekî bi cilî ve tune bû. Sewab sewad şe'rî û pora wî nakê wisa reş bû. La yura aleyhi etheru seferî Ew însanê hanê ki tu elametê seferê li ser xuya nedibûn. Tedî însanê ku weke vêga xelk bi uçaxa û bi teyare bi ereba nediçûn nedihatin ya bi piya diçûn ji deverekê diçûne deverekê û ser pişta heywana ser pişta deva diçûn hayî li bi roja hinga ku diçûn toz û tirapê de diman û diwestiyan û dibetilîn û her derê wan qirêj digirtin. Îce evana ne însanekî wisa bû. Yanî cilê wî spî bûn û cilê wî paqij bûn, spîtayiya wan nakê tileke li ser tune bûn, pora wî nakê reş bû bi şeklekî ku elametê seferê di vî însanî de xuya nedibûn. Wela ya'rifuhu minna ehedun hetta û yekî ji me jî wî nas jî nedikir. Yanî digel ku me wî nas nedikir ev elametê ku însanekî ji dûr ve hatiya. Ji aliyê dîtirê ve însanekî ku ji dûr werê eserê Seferê gerek li ser hebin, ji westandinê, ji tozê, ji qirêjê werhasil ev jî li ser tune bûn û me wî nas jî nedikir, tiştekî bi vî şeklî bû. Heta ku ev însanê hanêkê çi kir? Li ba Resûlê Xweda celese îlen Nebî sallallahu aleyhi ve sellem li ba Resûlê Xweda rûnişt. Feesnede rekbeteyhi îla rukbeteyhi çokê xwe dane çokê Pêxember aleyhissalatu vesselam ser çoka rûnişt. Ve weda'a keffeyhi ala fexzeyhi her du destê xwe jî dayîne ser çokê xwe yanî bi hurmet û bi edeb te dînga mol qarşî însanekî dirûnê ser çoka dirûnê destê xwe dênê ser çoka xwe bûye terbiya ha nekir ba Resûlê Xweda rûnişt ve qale ya Muhammedu û go go ya Muhammed exbirnî anil îslamî go ka behsa îslamê ji min re bike îslam çi ye? Pirsekî wisa ji Pêxember selam kir yanî melûmê we ye em behsa îslamê heqîqetê îslamê û heqîqetê îmanê em dixwînin ji hedîsê xwe ka pêxemberê Xweda vat ew ka çi dike ev hedîs jî behsa vê dike vê rê nîşanî me didê got ka ji min re bêje ya Muhammed îslam çi tişt e? Feqale el îslamu en teşhede en la îlahe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Got îslam çi ye? Îslam ku tu şehde bidê, şehdebûniyê bidê en la îlahe illallah. Tu ku dibêjê wela ji xeyrî Xweda pê ve ti îlah tune. Eşhedû en la îlahe îllallah kelîma nek dibêjî ve enne Muhammeden abduhu ve resuluhu û tu pêxembertiya Hezretî Muhammed jî îlan bike ve enne Muhammeden abduhu ve resuluhu Muhammed jî ebdê Xweda ye û Resûlê Xweda ye di vî şeklî şehdebûniyê bidê ve tuqîme selate û ku tu li mêj bikê li mêja farz ve tu'tiye zekate û gava malê te hebe tu zekatê bidê ve tesûme remedane meha remezanê tu rojî bigirê ve tehuccel beyte in istata'te ileyhi sebîla eger îmkana te hebe ku tu karibê herê hecê bi malê xwe malê te hebe û rê vekirî bê tu karibê herê hecê ev îmkan hebe tu herê hecê İslam ev e. İslam ev e. Yanî Kelîma şehadetê ku em dibêjin li mêja penc wext li mêja farz za mal hebê zekata wî bidê mirov karibe here hecê ev îslam e îslam vî şeklê hanêkê ye şertê îslamê ruknê îslamê ku em dibêjin ya pêxemberê xwe de ev tarîfa hanêkê kir ya mesela îro hinek însan derketna yanî pêxemberê xwe de negot ê ku vanakê mesela em bêjin mesela li mêj nekê wê kafir bê wê xwe halo bê kafir bê falan Tiştê wisa ne ku ê ku kelîma şehadetê bîne eşhedû en la îlahe îllallah ve enne Muhammeden abduhu ve resuluh ve îqames selat ve îta'ez zekat ve sewme ramadan ve heccel beyt hînga ku va nakê bikê ji ev ji vî kesê hanêkê re çi nav tê danîn ku ev însan yanêkê musliman e divê mirov ji vî însanê re bêje bê musliman însanekî ku ev tiştê hanêkê kirin hînga ku pêxemberê xwe da ev cewab da feqale sadaqta Ji pêxember re got rast got. Ha, eshab peyre dibêjin dibe hinga ku wisa digot jî demekî ev însanî cewab dizanî bû esna ji pêxember dipirsî feqet hinga ku jê kire bejî be wela te rast got demekî cewaba wî tiştî dizanî. Ev jî ma hinekî heyret kir. Feecibna lehu yeseluhu ve yusaddiquhu. Got em eman ecîmayê me got hem ji pêxember dipirsê û hem jî tesdîqa wî dike. Yanî demekî cewaba xwe dizanê. Qale fe exbirnî anil îmanî. Behsa îmanê, tarîfa îmanê jî dike. Îce vî şexsê hanê kir ji pêxember pirsê aleyhî selatu weselam got ka behsa îmanê ji min re bike. Tamam te behsa îslamê kir. Îslam ev e. Îman çi tişt e? Qale en tu'mine billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve tu'mine bil qederi xeyrihi ve şerrihi. Hudûdê îmanê jî, tarîfa îmanê jî vî tiştê hanê ke pêxemberê Xweda kir. Çi gotiye? En tu'mine billahi. Ku baweriya te bi Xweda hebe ku la ilahe illallah. Ve melaiketihi û tu baweriya te bi melaiketê Xweda hebe ku melaiket hene ji her new'ê melaiketa. Weke Cebraîl, wehyê tînê, wekî Ezraîl, ruha distînê, wekî Mîkaîl, ez ji te re bêjim bi kaînatê re meşgûl e, bi ji baranê û ji dexla û ji zada falan şînkirina va tiştê hanêkê ve. Werhasil melaîketê ku em bêjin li ser milê me ne emelê me ya sikin hene, melaîket çi tiştê melaîket hene ew jî ebdê Xuda ne û ji Xuda re wezîfeyê dikin ku baweriya mirov hebe ku melaîket jî hene ji xeyrî mexlûqatê dîtirê melaîketê Xuda hene. We ku tu bihî ku tu bawer bikê ku Xwedayê Teala kîtab şiyandine ji bo însaniyetê hîdayet bikê. Quran jî yek ji van kîtabê hanêkê ya. Îro mesela em bêjin ku dibêjin çar kîtab ji te Quran, Zebûr, Încîl, Tewrat ve hinek sayfê ku hatine beriya hingî. Ev tiştê hanêkê tu bawer bikê bi wehyê ku ji Xwedayê Teala ji pêxembera re kîtab şiyane we ya suhuf şiyandine. Baweriya te vanakê jî hebê. Ve rusulihî û ku tu bawerî bînê ku pêxemberê Xuda hene yanî Xuda Teala pêxember şiyandine ji bo riya însaniyetê nîşanî wana kê bidin 124 hezar pêxember qismek ji vana kê resûl in ez ji te re bêjim û ji nav van pêxembera yê ku em ulul azim hene hakeza Xudayê Teala pêxember şiyandine ji bo hîdayeta însaniyetê baweriya te vana kê jî hebê. Wel yewmil axirî û tu bawer bike ku di pey vê dinyayê de heyata axiretê heye yanî ku em bihejin heyata axiretê di pey mirinê de destpêkirina heyateke dîtirê tê kirin ji wê heyatê re jî heyata axiretê. Ha ku dizanibê ku di pey vê mirina hanêkê de kulliyen her tişt xilas nabe esil ev heyat xilas dibe ema heyateke nû dest pê dike û ew heyat di wê heyatê de cennet heye, cehennem heye, hîsab heye, kîtab heye, mîzan heye. Ez ji te re bêjim di vê heyata hanêkê jî baweriya vê heyatê jî bi te re hebe, tu nebê wela gava însan mir wê çawa ez ji te re bêjim careke dî xweliya wî nake wê wê şîn bidê. Neûzûbila te dê xwedî va fikra hene. Pey ku dinya dibê îbaret, heyat îbaretê ji dinya ye. Gava dinya xilas bibe her tişt xilas dibe. Nexêr gerek tu bawer bike ku heyata axiretê pey vê dinya hanêkê de heye careke dî însan sax dibin û ev heyata hanêkê hingî dest pê dike. Ve tu'mine bil qederî xeyrihî ve şerrihî. Ha mesela me ser vê nakê jî bû û gereke tu bawer bike ku tu her tişt bi teqdîra Xweda ye. Xwedayê Teala her tiştî teqdîr dike. Xêr dibê, şer dibê, her tişt bi teqdîra Xweda ye, ama tercîha kesba xêrê weya tercîha kesba şerê, tercîha insana yê cuz'î jî heye, insan hîngeha ku bixwaze guneha bike wê bike. Feqet xuliqandina her tiştî bi destê Xweda ye, bi qedera Xweda ye, teqdîra Xweda ye. Di vê jî gerek e tu bawer bike. Halîle ev hedîsa hanêkê jî ku Ebdullahê kurê Umer dibê min ji bavê xwe vênakê bihîstiye ku bavê min gotiye pêxemberê Xweda Hînga ku ev însanê ku hat pirs ji pêxemberê Xweda kir, a ev cewaba hanêkê da, ev cewaba pêxember aleyhisselam jî ji van însana re dibêje, dibê mêsê ne hal û mesele ev e, ji ber wî qasî ê ku qederê înkar bike, ez ji wa dûr im, ew jî ji min dûr in. A bi vî şeklê hanêkê îzahatekî tînê. Qale sedeqte. Dîsa ev însan hînga pêxemberê Xweda behsa îmanê, tarîfa îmanê dike, ev însanê hanêkê dibê wela te rast got. Îca mesela me li ser Vênakê ye ku Pêxemberê Xweda şert û şurûtê îmanê ji me re tarîf kirine ev hedîsa hanê ki îzaha vênakê dike. Gelek hedîsê dî jî hene tabî. Qale feexbirnî anil îhsanî. Inca meselekî dîtirê dibê evî şexsî ji pêxember pirsî got ka îhsan çi ye? Te dî ku em dibê qencî, qencî çi ye? Îhsan çi ye? Tu behsa wê ji min re bike ya Muhammed aleyhissalatu vesselam. Qale en te'budallaha keenneke terahu. Got qencî ew e merhela te dî ev mertebekekî mezin e îca. Qencî ew e ku çi bê en te'budallaha keenneke terahu. Weke ku tu Xwedê bi çavê xwe dibînê tu ji Xwedê re îbadet bikî. Weke ku tu Xwedê bi çavê xwe dibînê. Te ebdîtiyê ji Xuda re bikî. Di limêjê de, di rojiyê de, di hecê de, di zekatê de, di sedeqa de, di ticaretê de, di munasebetê de, di her tiştî de daîma Xwedê li ber çavê te ye û li wê gorê tê emel bikî. Mesela hinga ku tu bixwest bi xîbetê tê xîbeta yekî bikî Xwedê li ber çavê te ye û Xwedê xîbet heram kiriye. Tu bixwaze nezara heram bikî Lê tu bêya Xwedê li ber çavê min e, ez Xwedê bi çavê xwe dibînim weke ku Xweda bi ber çavê min be ez dizanim ku Xwedê heye û bi min re ye, ez ê çawa xîbetê bikim? Bi vî şeklê hînga ku mirov zanibê Xwedê bi mirov re ye di her derî de însan qenc dibê tabî. Ne wisa ye yanî çunku Xweda zaten dibêjê dibêjê çi di ayetekî kerîme de ve huwe me'ekum eyne ma kuntum. Hûn li kur dibin bibin Xwedê bi we re ye. A îca ev ayeta hanêkê welo mirov bi çavê xwe Xwedê nebînê jî lê ev ayet madem wisa dibêje demekî Xwedê weke ku ez bi çavê xwe dibînim Xwedê li her derê bi min re ye ê gava ku ez bi wê halê hereket bikim yanî ne mumkin e bi hindikayî ku mirov karibê gunehekî bike eger ku daîma mirov di vê psîkolojiyê de bê daîma ev mantiqa mirov sax bê ez te bêjim canlî bê Mirov bi rehetî bêemriya Xwedê nake, heramiya nake, zulmê nake, neqenciyê nake. Ez ji te re bêjim bêemriya Xweda mirov nake. Îca wî dibêje divê qencî ew e ku tu ji Xwedê re îbadet bike weke ku tu Xwedê dibînî. Fe in lem tekun terahu fe innehu yerake. Welew tu Xwedê nebînî jî bi çavê xwe weke ama Xwedê te dibînê. Netîce de muhim olan zata ku Xwedê mirov dibînê an nabînê. Xwedê te dibînê. Îca ha Tu Xwedê bi çavê xwe weke ku tu dibînê gereka bawerî ki bi te re hebe ku Xwedê daîma li ba te ye, bi te re ye, te dibînê, emelê te hemî tê qeyd kirin. Welew tu wî nebînî jî ew bi xwe te dibînê. Ew bi xwe te dibînê. Qale dîsa tabî feexbirnî an saetî îca ji pêxember re dibêje dibê ka madem wisa ye ka behsa qiyametê ji min re bike. Qiyamet çawa ye? Yani halê qiyamet ji min re bêje. Qale mel mes'ûlu anha bi'aleme mine sailî. Pêxemberê Xweda jê re dibêje, dibê ew ê ku pirs jê tê kirin ji ê ku pirsê dike zehftir nizanê di vê meselê de. Yani behsa qiyametê tu çi zanibê qey ez ji weke te zanibim. Yani ez ji te zêdetir nizame tiştekî. Xwedaya Teala behsa qiyametê ji pêxemberê xwe re jî bîrebîr tarîfa wê nake nekiriya. Çünkü evana ilmekî xeybê ye. Qale fe exbirnî an emaratiha. Madem wisa ye, îca ku Pêxemberê Xweda vê cewabê dibê, tu çi zanibî? Qey ez ji wê zanim, yanî ez ji te zêdetir tiştekî nizanim di behsa qiyametê de. Dibêje dibê wî wextî ka elametê qiyametê ji min re bêje. Madem tu behsa qiyametê tu nizanî ku kengî qiyamet rabe û çi bê çawa bê, wî wextî ka elametê qiyametê ji min re bêje. Qale en telidel emmetu rabbetaha. Got şertekî qiyamet gava ev tiştaneke çêbin wê qiyamet rabe. Yek jî ev e ku dê efendiyê xwe bixulqî yani efendiyê xwe doxurmîş bike bi tirkî ku em bêjin. Gava dêkekî efendiyê xwe bînê dunyayê. Ev yek. Em ê îzahata va tişta bikin. Ve en tera el-huffat el-urrat el-alete Û ewana kî yanî evanê ku birçî, tazî, pîxwas yanî mesela rabin çi bibin? Zengîn bibin û bibine xwedî apartmana û bibine xwedî saltenet û meqama ev jî elametekî qiyametê ye. Belê. Yetetawelûne fil bunyan û wisa bînaya ava dikin. Berê hengî pêxwas in û eştar bêjin belkî ebd in, kole ne, feqîr fuqara ne ama wextekî wisa tê îca zengîn dibin, dinya li wa zêde dibe û dibine xwediyê bînaya û apartmana. Bi vî şekilê hanêkê pêxemberê xwe da van îşareta jê re dibêje qale thumma intalaqa felebistu meliyen hadha Lefz Muslimin, tabî evana kê lefzê Muslim e, ev tarîfa ku vêga di heqê vê hedîsê de hatiye. Şeklê wî ferqlî jî mesela hene. Mesela li gor Rîwayetê dîtirê hinek zêdebûnî û kêmbûniyê dîtirê jî di vê hedîsa hanêkê de hene. Em naxwazin vêna zehftir dûvdirêj bikin. Werhasil bi vî şeklê hanê çi dike? Vê tarîfa hanêkê dike. Hînga ku em li vê hedîsê dimeyzênin, îca em ser mesela hedîsa meyzênin gelî temaşevana behsa tarîfa Îslamê dike. Mesela ew tarîfa ku Resûlê Xuda gotiye di heqê Îslamê de ka Îslam çi ye, Misliman kî ne? Ew şertê ku gotin hînga di însanekî de hebin goriya me jî ew însan Misliman e. Em nikarin haşa bêjin bê kafir ew ye ne Misliman e. Însan kelîma şehadetê bêne, li mêj bike, Rojî bigirê, wextê îmkana wî hebe here hecê, ez ji te re bêjim malê wî hebe zekata xwe bidê. Ev însan li gor çerçeva hedîsa Resûlê Xweda Misliman tê hesêbê, em mecbûr in bê Misliman e. Yanî heta ku di vî halê hanêkê de bê. Hakeza îman, însanekî ku ez ji te re bêjim îmana wî bi Xwedê hebe, pêxemberê Xweda hebe û bi roja qiyametê hebe û bi ez ji te re bêjim cennet û cehennemê hebe, bi qederê hebe, ev însanê hanêkê li gor vê hedîsa hanêkê pêxemberê Xweda tarîfa wî Bi îmanê aniye, mu'mintiyê gotiye, em nikarin yekî ku va tişta bike bê wela ne mu'min e. Ev olçî ji me re, ev olçiya hanêkê ji me re geçerli ye. Îca ji vê hedîsa hanêkê tedî tê de derbas bû ku ku şertekî ya daha doğrusu elametekî qiyametê çend elametê qiyametê behs kirin yek jê ku ku insanekî mesela pîrekekî efendiyê xwe bînê dinyayê. Behsa wê nake kir mana vê çi yani pîrekekî ku efendiyê xwe bînê dinyayê tabi di vê xusûsê de hinekî ferqlî ew katiye kirin. Ama İbn Hacer radîbûna Xuda lê bê ser vê îfade bi vî şeklî tarîfekî dike dibê mana ku pîrekeke ez te re bêjim kole rabê efendiyê xwe bînê dinyayê ev e ku Wê zemanekî wisa werê li ser însaniyetê de wê hingî heramî, xirabî, bêedebî zêde bibin. Însan hiqûqê dêwbavîtiyê wê winda bikê, ewladekî wê bi diya xwe re weke efendiyekî muamele bike. Yanî mesela weke ku diya wî kole bê û ew jî efendî bê, bê ku efendiyekî bi kolekekî re, pîrekekî kole re çilo muamele dike, bê hurmetiyê, saygîsiziyê weya îş pê dê kirin û wê tehqîr bi çavekî piçûk lê dimeyzênê, bê çilo efendiyekî bi kolekekî re muamela wî çawa ye, wê zemanekî wisa were ku ewladê ne salih wê zêde bibin, ev ewladê hanêkê wê ji dê û bavê xwe re bi vî şeklî muamele bikin. Yanî weke ku ew efendî bin û dê û bavê wanakê kole bin, Û wê neheqiyê li wan akê bikin, îca bine wê zulmê li wan akê bikin, wê bêemriya wan akê bikin û wê ez ji te re bêjim eziyetê li wan akê bikin, bêhurmetiyê li qarşî wan akê bikin, dibê mana vê nakê ev e. Mana ku pîrekekî efendiyê xwe bînê dinyayê bi vî şeklî ye. Hingî hewqa wê çi bibe, wê xirabî û heramî wê zêde bibe. Maalesef îro gerçekten hinga ku em dimeyzênin îro di nava aîla de ev dirûma hinêkê çêbûye. Yanî çend heb ewlad qîz dibin kur dibin bi hiqûqê dêwbavîtiyê bi diya xwe re bavê xwe re muamele dikin. Bêhurmetî, bêedebîtî, ez ji te re bêjim saygistî, heta gelek însanê ku em bêjin li dêwbavê xwe dixin, Sixêva bi wa dikin, heqareta bi wa dikin, eziyetê didine wa, daîma dilê wan a kê têşînin. Weke ku ne diya wî bê, weke ku xulama wî bê, weke ku ne bavê wî bê, weke ku xizmetkarê wî bê. Bi dê û bavê xwe re vî şeklî muamele dikin, ev elametekî qiyametê ye. Ev elamet maalesef îro di nava de çêbûye. Halbikî ewlad, Xwedayê Teala dibêje, Wela tequl lehuma uffin. Dibê hûn ji dê û bavê xwe re nebêjin uff jî. Yanî bêhurmetiyekî en piçûk ku öf e, ev kelîma hanêkî dahî Xwedayê Teala dibêje dê bavê xwe re nebêjin ama ka îro meyzênin çend heb ewlad di vî meqamê hanêkî de ne. Yanî em ji dê û bavê xwe re çilo na? Çi qedir em hurmeta dê û bavê xwe digirin weke ku ew ez ji te re bêjim Xwedayê Teala hiqûqê wan nake ku xist stû me de wê hurmetê, wê edebê, wê saygiyê, wê xizmetê û ez ji te re bêjim wê îltîfatê em bi wan nake re dikin. A hinga ku wedî ku ev hal de giş bû, yanî însan hewqa bê edeb bûn, hewqa ji Xwedê dûr bûn, hewqa ji Îslamê dûr bûn, hewqa ji hiqûq û exlaqê Îslamî dûr bûn ku wisa li wa hatiye ku ce dê û bavê wa nake weke ku xulamê wa bin, weke ku kolê wa bin, ebdê wa nake bin bi dê û bavê xwe re muamele dikin. Yanî halbukî gereke weke ku ew kolê dê û bavê xwe bin gereke hurmet û qîmet dabane dê û bavê xwe. Manekekî wê nake eva nake. Û meselekî dî jî ku em bixwazin îzah bikin, di vê hedîsê de mesela îman û îslamê hinga ku em li tarîfa Resûlê Xuda dimeyzênin gelî temaşevana îman di eslê xwe de li gor vê tarîfa anêkê bi mana tesdîq e yanî îman dikeve tesdîqê de. Îslam jî bi mana îtaet tê kirin yanî mesela hinga em li şertê îmanê dimeyzênin hemî bawerî ya ji baweriyê tê. Yanî dikeve wê çerçewa baweriyê de û îslam jî Di pey wê baweriyê de îca emelkirin e. Emelkirina bi wê baweriyê ye. Yanî neqebîna îman û îslamê de jî em dikarin tiştekî wisa bi kurtayî bêjin. Îman bawerî ye, eqîde ye, di qelb de ye, ez ji te re bêjim weya xwe de teleffuza bi ziman e. Ama îslam emelkirina bi wê baweriyê ye. Emelkirina bi wê baweriyê ye. Xwedayê Teala. Îmaneke bi heqî, îslameke ku Xuda û Resûlê Xuda nîşanî me daye bêxê nesîbê me û me bigerîne ji wan kesê ku ji dê û bavê xwe re qenc in û xwedî eqîdekekî saxlem in. Xwedayê Teala me tev de salih bike înşallah, me ji neqencî û nebaşiya muhafeze bike. Em hatin dawiya bername xwe. Heta bernamekê dî em tev de bimênin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.